Di demên dawî de Şaredariya Qamişlo gelek kar û xebat dabûn meşandin, hin proje bi dayî bûn û hin jî berdewam dikin. Niha jî amadekarî tê kirin ku projeyên xizmetê ji civakê re bikin bên destpêkirin. Projeyên di demên pêş de wê çi bin di vê nûçeyê de em ê nas bikin. Niha ji bo projeyê me ji xwe meselê me yê avê 20 bîr hatine kolan, şeş li şerqî, di dol Cexcex, ê me yê li meheta Hilêliyê ser mesahetê muxtelif yanî mesaretê muxtelif. Ev bû weke rasmalekî di milê întaca avê de ji bajarê Qamişlo re. Ji xwe ev sê meha daîra avê cuda bûye ji meselê demcê wan nakê ji şaredariya bajarê Qamişlo. Di milê şebekatê riya de rastî kar berdewam e. Li gor îmkanat û derfetê destê me de ji xwe heta weke vê kêlîkê jî rêveberiya xweser ev mîzanî qedimandiye. Nêzîkê 15,000 metre kûb heta niha ser erdê hatiye tenfîzkirin. Mecalisê xwe re tensîqa me heye. Serfsihî jî li milê taxa Hilêliyê tê şixulandin lê mixabin meselê demcê wan nake û beşê serfsihî jî cem me derket. Hinek meselê teknîkê û îdarî û pelika wan nake de serrastkirin jê re divê ew jî demê pêş de berdewam bê. Belî wê nake tenzîmkirina bajêr. Tenzîmkirina bajêr cem me gelekî giring e. Niha em hewl din hemê geracatê xwe em bibine ser riya hîzama bakur. Geracek jê bi dawî bûye. Berê çêkirî bû lê tiştê timamkirina wê, zifta wê na, hecer mikeserê wê nake, tiştê go go kêmasiyê wê nake, timama bi dawî kirina mesaheta devê deriyê wê nake. Di kêleka wê de ya bolmanata ê çêbibe ji xwe kar niha ber dest pê kiriye. Ew jî gelekî muhim e ku geracatê me timam herine wir. Yanî em hewl bidin ev aliyatê neqil dirbasî hindurê bajêr û sûka wana nebin timam di hîzamê ve ew tensîq jî bi trafîkê re çêdibe. Derî wê nake di milê bedewbûna bajêr, keskbûna bajêr de ew berê hebû digotin de Gabet el Esed seriya metar. Ji xwe tişek navê Gabê nemabû, keskayî nemabû. Niha şaredarî dest pê kiriye gava tavê jî hûn karin bişopênin jî bedewbûna bajêr ew keskayî ê am bê her kes bixwaze havîn bê ji xwe re herê wir zarokê xwe bibê wir ti piskirêk nebe em hewl din ku tişekî wilo xweş çê bibê. Dîrasa çemê Ceqceq û ev mesela bi dawî bin projeka stratejîk e gelekî muhim e. Ji wî bajarê Qamişlo em hêvî ne em tê de biwefqin. Derî wê nake şaredariya bajarê Qamişlo. Niha ev cihekî demkî ye em em tê de ne. Xwedê şaredariya bajarê Qamişlo çêbûye 5000 kes jiyan dikirin hundirê bajarê Qamişlo de. Lê ema îro milyonek insan jiyan dike ser mesaheta 10700 metre ê şaredarî çêbê, dîmenê wê nake, sûretê wê nake, îftîradî ê me ser qenata we hûn karin neşir bikin. Qana qaa konfrasa rastî miletê me layîqê şaredarî ke wilo şaredariya gel e.